گوندێ شاوە یê کوردî ji êlakê dikanin mervantiya wan bi gundê Neman re heye û girê Cercera û Qeir, Kelbîn û Tilşeîr neşteciyê wê nêzî 2500 kesî ne. Panava xaka wê 1800 hektar e. Devernî fireh çiyayî tê de hene, çiyanî tê de hene bo çêra pez. Xaka wê gelekî baş e. Kevirên wê reş in, baziltî ne, volqanî ne. Ser devera bavê dikeve. Melbenda Raî gundê li derdora wê ji hêla Başûr gundê Heçkûsa gundek Erebiyê û ji hêla Rojava gundê Sandî Türkmanî û Kurdiyê û ji hêla Rojhilat gundê Cedhaniyê ew ji Erebiyê û ji hêla Bakur gundê Qelxom. Gund dikeve li ser ya godikînê nabera Exterîn ji hêla Rojava û Xendûra ji hêla Rojhilat. Dûrî devera bavê ji hêla Başûr nêzî 5 kilometrî û dûrî melbenda Raîyê ji hêla Rojava nêzî 30 kilometr. Gundek Sînoriyê bi zimanê Kurdî Türkmanî dipeyivin ji ber ku di nav hev de ne danûstendawan Tirkmanan heye. Gundî karê çandiniyê dikin genim û ceh, nîs, kemûn, darên fisteqê Helebî, darên zeytûna û tirî û hin darên turş jî û projeyê wan hene yê biçûçik bo çandina kartola, pîvaza, fûl û pez jî xwedî dikin û çêleka û dwarê derasat jî dikar dikin û sazkirina alavên çandiniyê li devera Babê û Helebê. Di vê dawiyê de piştî koçberî çêbû ji Heleb û Babê bi sedema vê krîzê dest pê kirin ku dikan vekirin dikanê sazkirina otomobîla û traktora di gundê û hejmarek ji xortê gund jî karê terzîtiyê dikin. Ev gund ne dûrî tiştê çêbû û ev kurtê li xurên Tirkiyê derbas bûn, millet koçber kirin, binçav kirin û hîn jî hene ê binçav kirî. Kes nizanibê karewşa wan çi ye. Piraniya malbatên wan ana li Minbic û Kobanê û Cizîrên. Ev agahî gihiştin me ji hêla Birêz Mihemed Omer el Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.